Binerin Ruj Ava TV divan Kelyanda karwane xelkîn kantona Kobanê ku ev çend rojin li bendava tişrînê nobedariya xwe dikirin. Îro ber bi Kobanê ve bi rêketin û nobedariya bendavê dewrî xelkîn kantona Cizîrê kirin. Ev çend rojin xelkîn kantona Firatê bi moral û berxwedaneke bêhempa li vê derê li ber xwe didan, li vê derê parastina rûmeta xwe dikirin, parastina şervanên xwe dikirin. Xelkên Firatê îro bi rê dikevin, lê wê yekê tekez dikin ku ew ê carekê din vegerin û bendava xwe biparêzin.